Yanî encam me tekmîla xwe da, raporek da û hemû kesî, hemû partiyan nerînê xwe li ser pratîka derbasbûyî, van mehên derbasbûyî rexnê wan jî hebûn ser xebata me, hinek tiştê ku gerek bihatana kirin, tiştê ku gerek bên kirin û her wiha yanî hat xwestin ku ev civîn wisa berdewam bikin û em demê pêş em hewl bidin şandeya me ya kurdî tev bi hev re em civînekê li dar bixin. Yanî xebatên me demê pêşiya me wê çi bin? Li ser wê programek bê danîn û pîlansaziyek were meşandin. Em hemî jî dizanin cada kurdî di rewşekî hesas de derbas dibe. Ji bo wê jî wek şanda kurdî me gelek ciha de xwestibû ku em bi partiyên kurdî re bi taybet partiyên ku tevlî konferansê 26 Nîsanê bûbûn em kom bibin. Lê belê gelek em bêjin bahane hebûn, gelek pirsgirêk hebûn, gelekî ku em bêjin hevalên me ê ku bi me re kar û xebatê dikirin şanda enekese. Bi me re ew xebatê hevbeş nedihata kirin. Ji bo wê jî me vê dawî de bînan an jî gor xwesteka partiyên siyasî ku ew jî dixwazin nas bikin rewşa şanda kurdî çawa ye. Ji bo wê jî me biryar da ku ji derve îtarê ku ew ne kesê hazir bibe hemû wefd û partiyên ku ji derve îtarê ew ne kesê dîsa dibêjim em vê derê kom bibin, em rewşa kurdî nîqaş bikin, rewşa şandê nîqaş bikin, pirsgirêkên heyîn, nêrînên partiya bigirin ku em Di vê dema hede wek cada kurdî yan jî wek nêrînên kurd em bikaribin di vê merhela hesas û hestiyar re ku gelê me derbas dibe tê de ew herêma me tê de derbas bibe em bi hev re bigihin nêrînekî hevbeş. Wê yanî çend cara dawe ji wa re hat û xwestin civînekê bikin em partiyên konferans bi şandê re rûnin ka şand çi dike, çi kiriye, çi li pîşiya wê heye, çima heqasî lawaz e yanî karê xebata wê tune ye yanî. Em nikarin ser beyanekê li hevdû bikin yanî ev qa şerê ku çêbû, ev qa êrîşê ku ser Kurda çêbû nikarîbûn beyanekê bi pev re derxin. Ê me ser vê esasî me xwest em civînekê bikin em karibin em gavna bavêjin meselê emelî de heta vê gavê em şanda Kurdî şandeke bi rastî jî cihê mixabiniyê ye, cihê xwe nedagirtiye û nikarî bê nûnerê Kurda xuya ye. Ji bo alîk jê wek enekesê Tim û tim astengiya pîşayê derdixê û nahêle ku ev şand bi rastî jî karê xwe.